Êvar baş bîner û guhdarên berêz yên kanalê Badînan yên bernameyê bi zelalî. Xoşhalîn careka dî em û hîn geştinê fêk û dû ji bo pêşkêşkirina bernameyê hewe zelalî. Bîner û guhdarên berêz wek wê nizanin ku xelekên vî bernamey dema têne pêşkêşkirin mêvanek li vêrê amade dibîtin bo yek wê em giftigoyekê bikeyn ku ew giftigoye bibîte cihê xizmetkirinê bo me û hewe hemiyên berêz. Bîner û guhdaran mêvanê xeleka vê carê mamostayê zor hêja, mamosta Elî Mistefa şilovekar û çavdêrê siyasî mêvanê bernameyê bi zelalî ye. Anehiya Xwedê em dê behsê seredana Papayê keyn bo Iraqê û Herêma Kurdistanê. Giringiya vê seredanê em dê bêjîn çi de bû? Hatina Papay dema seredana welatekê diketin, aya li piştî wê çi çêdibîtin? Piştî çî te ve em bêjîn cihê xwe, welatê xwe, çi çêdibîtin? Welatên cîhanê çawa seredanê yan serederiyê digel wî welatî dikin ew welatê ku Papay seredana wê kirî? Karvedanên piştî seredanê bo çî wisa çêbûn? Sera polekê 500 dînarî bo çî welatên wekî Tirkiya û Îranê wisa hatine ser xet û wisa behsê Herêma Kurdistanê kir. Erê Herêma Kurdistanê çawa caba wan rexna û wan gileyî û gazinda da? Çend ya pêdivî bû baştir yan em bêjîn hema her wisa eve ya dirist bû wisa bersiva va her du welata bidet. Hejmareka pisyarên dîn jî yên wisa amade ne, dê digel mêvanê berêz hêne giftûgû kirin, kerema xwe heker bînerên me bin. Mamosta tu gelek bi xêr hatî ser sera ser çawa. Gelek spas kak Bedran. Zor zor spas. Spas. Giringiya vê seredanê mamosta çi dabû wa Papay bo Iraqê û hem bo Herêma Kurdistanê jî? Dubare zor spas kak Bilbil bo vê mêvandariyê. Helbet seredana Papa Fransîs bo Iraqê û bo Herêma Kurdistanê renge şurûyê protokolî ve şurûyê pêgehê Papayê ku Serkêşiya rêbazekê dike zêdetir ji yek milyar kiristiyana li dîv wê rêbazê çin. Helbet yek milyar kiristiyan kewate renge zorbeya welatin yên Ewropa eger nebijin gelek ji welatê yên Asya naverast jî dîsan ew in ew ê ku li vê rêbazê vê rêbazê dişopînin. Boye helbet seredana Papay Papa Fransîs bo Iraqê û paşan bo Herêma Kurdistanê taybet jî ewa Peywendîdar me ve bo Herêma Kurdistanê. Helbet pêgehekî xwe, helbet seredanek ji rûyê protokolî ve, min gotî ji rûyê pênasekirinê ve helbet giringiyeke gelek yek cara xwe a mezin a heye ji ber ku ev rengê bo cara yekê bîtin. Van rewşa ya ku Iraq tê de derbas bî dike me dît li rojan yê berî ka Fransî seredana Iraqê bike teqîn li rû tadna rûdan Bi wek du careka devera kesk yan jî ew deverê dît ku navendên desthilata Iraqê tê de hene hatine hatine Ketine ber hêrişa heqîqet. Ketine ber hêrişa. Li herêmê bi xwe bi xwe me dît yanî çend rojeka berê hingî dîsan li dewrûberê tiyê tiyê firokxane Firokxane berê kefte ber hêrişeka. Kete ber hêrişa. Boye seredana vê eger her çend papay Ne hêzeka karîger heye ku hindek prensîpa bi sapênî din van welatin seredana wan diketin û ne pêgehekê siyasî jî heye ku bişê hindek Tenê pêgehê cemawerî ye. Pêgehek lê pêgehê wî yê dînî, pêgehê wî yê rêbazê renge taybet jî bo welatê Rojhilata Navîn ji ber ku em em derdeseriyê yê rêbazê dînî ne bi rastî. Ew hetaneke jî êkê ji wan Derdeseriyê ku hemî welatên Rojhilata Navîn tê de nalin ku hêjta me neşiyaye em sîstemekê ava bikin ku serkêşiya wî sîstemî hindek rêbazê demokrasî bin. Ka çawa em nike gelek çavdêriya gelek welata dikin lê ewa rastî bî jî prosa me jî ya demokrasî ne xemlî ye belku hêjta em li seretayê karkirin gel vê têgehê de em serederê dikin. Boye heta niha jî van welatê di Rojhilata Navîn de ji wana jî Iraq zîqtir renge ji gelek dewlet ji ber ku em hemî zanin yanî piştî Iraq jî hatiye rizgarkirin yan ji bin destê rejîma Be'es hatiye derêxistin. Heta nike jî renge gelek berfirehtir, gelek zîqtir hevrikeka tund a mezhebî ya di Iraqê de. Herêma Kurdistanê jî de dîsan helbet em bê bihernînê ji wê re. Heta niha jî em dîsan bin şepoleka. Ya bîrkirinê tolvekirinê dînî da dijîn me bivê nevêtin û hatina DAIŞ'ê renge ew hene jî dîsan kartêkirineke xwe hebû. Boye seredana Fransîs Papa Fransîs bo Iraqê paş bo Herêma Kurdistanê renge ji vî pêgehî bo belavkirina hindek dirûşm û hindek manşetê tê di gorêdayîna yê bi aştiyê ve ku taybet jî ew aştiya ku Peywendîdar bi hevrikiyê yên mezhebî, hevrikiyê dînî. Dîtina min seredana wî bo Iraqê û taybet jî seredana wî bo Sîstanî ev ê bi xwe bi xwe peyamekî gelekî baş ê heye. Wek min gotî renge ew ê henî hêzeke karîger nîne ku bişêtin hindek hindek babeta bi sapînîtin lê her ev seradane bi xwe bi xwe aramkirineke hem carekê bo ew xelkê ku li ser rêbaza ya papayê çin yan jî kirîstiyan taybet jî ew ê ku ser wî binyatî çin ku wî vetirê debîtin rewş taybet jî ew peywendîdar zordarîkirin ser binyatekî dînî hindek gorankariya bi xwe ve bibînîtin ev welata welatê hemî pêkhate ye ji pêkhatê yê etnîkî û ji pêkhatê netewî pêkhatê hemî hemî ew xelkê ev riketê Iraqê de dijîtin û Herêma Kurdistanê jî de dijîtin beder ji dînî beder ji regezî beder ji Netewê bi derj mezhebî jî ev welata welatê hemî ye. Kewate dibîtin me ew peyama wî hatî ew peyam bû ku taybet jî seredana wî bû or ku ku binyatê babê hemî mirovatiyê ye ku Îbrahîm pêxember ew xwe jî dîsan peyamek û mesîceka diya tê de heye ku me ji vêrê însaniyetê mirovatiyê dest pê kirî debît em em hel vêrê jî dîsan Peyama aştiyê di navbeyna hemî ew pêkhatê li vêrê de dîsan berbelave bikin. Boye ji wî rûyî ve rengê seredana wî seredaneka yekcara mezin bî. Taybet jî bi Herêma Kurdistanê hem pêşewazîkirin ser binyateke gelekê ciwan hate kirin. Hem dîsa li Kurdistanê jî di wî çarçoveyê de ku taybet jî di hatina DAIŞ de Herêma Kurdistanê dergehekê vekirî bûye bo hemî ew xelkê ku li bin zilm û Zordariyên yên DAIŞ û serbirînê DAIŞ revîn taybet jî Kirîstiyan yanî me dît Mîsilê hemî hate çolkirin, kenîset we hemî hatine peqandin û şina birin û dîsan birayên me yê Êzdî jî her wisa. Boye ev ê bi xwe bi xwe jî dîsan nameyeke dî hebû ku me di Kurdistanê de ta radeyekê em me hêşiyayê em pêk ve bijîn û ev ax axa me hemiya ye bê cudayî bi Kirîstiyanê twê ve, bi Êzdiyê twê ve, bi Silmanê twê ve, bi hemî ol û pêkhate û netewê twê ve Ev welata welatê hemiye. Boye ji vî rûyî ve seredana ya Papa Fransîs helbet rengvedaneka geleka baş hebî. Ez bawerim ser astê dinyayê jî cîhanê jî de dema tê behsî li vê seredanê tête kirin ewa peywendîdar pêşewaziyê ewa peywendîdar hindek protokola renge hîç rexneyek li ser nebîtin û ez bawerim ev e di rûyekê baş jî dide Herêma Kurdistanê. Zor giring e. Cenabê te li destpêkê jî amaje pê wê çendî kir ku heta berî Papa Fransîs bête Iraqê û Herêma Kurdistanê hindek kiryarên em bêjîn yên hêrişa û ewa hebûn bo ser Herêma Kurdistanê jî Hewlêra paytext û û li Bexda bi xwe jî. Bîtin eve çendeha sal e yanî Iraq wesa tête vexwandin ji layê xerbî û yan em bêjîn ji heta ji layê gelek welatên cîhanî jî ku ciheke Xwînrêtin tê de gelek hey, şer gelekê hey, yanî karesatê miroviyê tê de hey, nimûna DAIŞ û heta em bijîn Spayker û ewê û xeyrî wê. Di vî demî de kesek wekî Papa Fransîs seredana vêrê bike, dê çend şêtin evê fikrê li dev xelkî gorît û çimku di hatina wî jî de berî hatina wî ku cenabê te amaje pê kirî, kiryarên tîroriyên hebûn, heta grûp hatine desteserkirin, îtîrafatê wa hebûne û heta dîmayê. Dê çend şêtin evê dîtinê Li bo cîhanê û taybet xerbê, em bijîn welatên xerbî, gorî bo yekê ku serederiyeke dî, tişt teamuleke dî digel me bin çunku ev e kesê herî mezin ê vê rêja wisa mezin a mirov e. Yanî rêniştina ya Papa Fransîs bo 40 xolekan gel Sîstanî, di gerekeke wisa ya berteng û ew de. Lê vegerekê mezhebekî herî mezin e, taybet jî li Iraqê û Îranê û heta tu digihêye Yemen. Çunku Şîe renge wekû mezheb li vê deverê de mezhebekî gelekî berfireh û ev e nayê înkarkirin. Û ew mezhebe barabtirê ew ê ku rexne li ser şêwazê hikûmraniyê heye yan jî ewa peywendîdar bi destêwerdanê Berdewam in rejêma Îranê di Iraqê de dîsan dê bûyî rexî vergirî te ve ku ew rêkeke asankirî bara pitir il ê di vî mezhebî de ji ber ku em zorîne ne di Iraqê de ev e rastiyeke renge 60 heta 65 sedê hem desthilat li Iraqê destê Şîe mezhebî de ye. Hem jî wekû wekû rêje jî dîsan zorî nayet wêre de. Boye ew ew civîna ya 40 xulekî dîsan mexza û mesîcêt xwe hene ku çi karvedanêt yêt nerînî nebûn di wê qonaxê de belkû Fransîs Papa Fransîs ew perî aramiyê ve seredana wî kir bû 40 xulekan pêk ve rêj nexwarê. Ew peyamêt wan li wê dem wê 40 xulekan dan gihandine ku hemî amaje bûn bi wêrê ku dîsan li vê axê de mirovatiya peyda bûy. Debît em li vê axê de dîsan hevbeş bibîn. Em hevbeşiya ya hemî diyana de pêk ve girêdin ew jî peyama mirov senter bîtin, navend bîtin. Hemî peyamet yê yê semawî de, yê esmanî de yan jî hemî ew peyamet yê dînê ji ber ku hemî ew peyamet dîn helgirîtin peyameke ku xizmeta mirovatiyê biketin herekî jî helbet bi rêkekê û bi rêbazekê. Boye eger em wan ser vê hevbeşiyê kar bikeyn, weke her du ka jî amaje pê day, renge ev axe bişêtin ew xelkê tê da pêk ve bijî te ve. Boye lê dê dimayekê dîsan dê zivir te fêrê ve aya Fransîs çi hêza ya ya çi dar desî de heye ku vê hevkêşê hemî aram biket, tena biket, ew teqînê diberînike, ew hevirkê diberînike ku Hevrikêt xwînawî bûne dê çi şêtin aram ketin. Ez bawer im ew wekû kesatî helbet ev desthelate nîne. Lê dê zivir te fêrê ve. Hatina wî bo vêrê handerekê bi hêz e bo leyenê desthelatdarê di Iraqê de. Leyenê desthelatdarê di Iraqê de ew ê ev rûke serkêşiya dewletê dikin çi serokê Encûmenê Wezîran bîtin, çi perleman bî, çi seroka serokê yê yê serokkomar bîtin. Ev her sê kê tenê û digel de hemî ew ew dezgehiya bin destê van de renge li ber demê berpirsyaretiye ne ku hatina Papa Fransîs handerek bîtin ku em bişên ew peywendîdar hikûmraniyeka tendurist, hikûmraniyeka ya reşîd ew dibêjinê Ku hemî tê de mirovê di vê re de bederiş cudahiyêt mezhebî, bederiş cudahiyêt yêt netewî, bederiş cudahiyêt yêt ayînî di vê re de dibîtin em dîsan wekî ka çawa peyama ayînî da mirov senter e, dibî dîsan peyama hikûmranî jî da mirov senter bîtin. Ev hevirkêtiyê ku heta nike Iraqê xêr ji xwe nedî debît gorankî bi ser de wê nebe. Teman dev de jî de ez bawer im seredana Papa Fransîs Renge nameyek bîtin, dîsan eger ne rast e xwe jî bîtin, lê dîsan di rêka Sîstanî û vî dergehî de peyameke bo Îranê jî ku çîtir wêvetirê renge hem Ewropa giştî û hem Emerîka dîsan wêvetirê çîtir wêvetirê tehemula wê rê nekin ku berdewamî rejîma Îranê berdewam wekî kart di nav hikûmeta Iraqê de bi kar bînîtin û destberdarê wan e bîtine ve. Ez bawer im peyameke ku eger em hîn pêngavekê nermatiyê serê derê bikin renge ew henê pêngavek bîtin ku Ewropa jî gorankariyê di wê reftarê de biketin. Taybet jî Amerîka me dîtin jî yanî li vê dimayekê piştî Joe Biden hatiye ser kursiya desthilatê Cûrekê şnermatiyê pê ve diyar e navbeyna wê û Îranê. Ez bawer im beşekê ji wê jî peywendî pê rê ve heye bo seredana ya Papay bo Iraqê. Lê dîsan wek min gotî dê bîtin eva henê handerek bîtin lê hêzên karîger evêt ku desthilatê destî de ye dê bîtin evê hindek alavê tazetir beşdarîkirina xelkê di hikûmetê biçîte biyavekî dîtir de. Ne ser wê ez binyatî bû dîsan ku hevrikeya mezhebî serkêşiyê biketin. Heta nike hevrikeka siyasî bû çend saleke hevrikeka mezhebî cihê wê yê girtî û hîç kesek jî nebûye vê vê şêt vê hevrikê rast ve biket. Boye ev hatine renge handerek bîtin bo hikûmeta Iraqê jî bişêtin wê vetirê şêwazekê dîtir, hindek alavê dîtir serederiyê li gel hevrikê xwe yê siyasî biket. Mamosta, piştî vegeriyana Papa Fransîs lê li nava em bijîn hikûmeta Herêma Kurdistanê dam û dezgahên hikûmeta Herêma Kurdistanê pûlek hate çapkirin ku hêşta biryar jî nebû ew pûle bibîte tiştekî resmî û kar pê bête kirin. 500 ye, 500 dînar e. Lê welatên dewrûber taybet Tirkiye û Îran, Tirkiya bizzat yanî Gelek dilgiran bû, gelek daxuyaniyên kirêt yanî heger mirov çend dijminê êk jî bît, bît naçê bît mirov va axiftina bêjî. Çi çê bû ku heta Tirkiya û Îran, taybet Tirkiya, Wisa bi zivirî bête ser xet. Wisa hemî berpirsên, zorbeya berpirsên hizbên deselatên Tirkiya daxuyaniya bidene û kêmasiya bidene ber xelkê Herêma Kurdistanê, neteweyekê, alayê Kurdistanê, hebûna axeka Kurdî. Çi bû ku heta wisa ew dilgiraniye çêbûyî? Kak Bilbel, ez bawer im ew demargîriya dewleta Tirkiya de derheqî gelê Kurd, Ne tenê gelê Kurd li Başûr yan Bakur belkû li her cihekî Kurd lê bin her çar parçeyên Kurdistanê. Serederiyê bi demargîriyekê diket, ev demargîriye taybet jî piştî akp desthilat êxistiye dest li 2002 heta nike berdewam e. Ne tenê girêdayê pêrê ve ku li Herêma Kurdistanê polek, dîzayna polekê kirî ku li pişt serê Papa Fransîs nexşê Kurdistana mezin tê dayîn. Mixabin eve hinde tiştê dît gehînîtin ku berînike rayedarê Herêma Kurdistanê di gelek biyavê dî de desthilata xwe ji dest day. Belku desthilata xwe çi çarçovê hindek berjewendiyet aborî bît, çi çarçovê hindek rêkeftinêt yê nihênî bîtin yan jî ew ê peywendîdar Herêma Kurdistanê ve li gel Tirkiya mor kirîn bûye evrûke Tirkiya. Erdogan bi serê xwe bêyî rêzê li miletekî bigirêtin. Erdogan beriya kêmtir ji du heyvan bi aşkerayî gotî nexşerêka me ya sed salê dî bihêt da taybet bi ta 2050 nexşeyek li ser TRT pêşan da ku debîte ev nexşe heta 2050 careka dî dewleta Tirkiye, dewleta Osmanî Evî nexşê zîndî bikete. Ew nexş jî çi bû? Ew nexş jî Iraq bi xwe ve girt, Sûriye bi xwe ve girt, Libnan bi xwe ve girt, Siûdiye bi xwe ve girt, Misir bi xwe ve girt, hemî Cizîrta Erebî heta Belqan bi xwe ve girt, Gurcistan bi xwe ve girtin, gelekî ji dewrûberê di axa Rûsya bi xwe ve girtin. Yanî bo bo Erdoganî ev e geleka asan e. Ey ma eve çend e ew hatiye ji dest dan? Ma ne el el serûbendê yê dabeşkirina mîretê mîratê dewleta Osmaniya ya nesax el çarçovê şerê cîhanî yê êkê hate cenga cîhanî ya êkê hate parvekirin û dabeşkirin ser hemî ev welatê hatine hatine çêkirin dirist kirine. Ey çawa bo Erdoganê dirist e cara gotî wî nexşê bînte di zêhniyeta xwe de bêjîtin ez dibîtin heta 2050 hemî van welata careke dibîn me bir rikêva dewleta Osmanlî. Heta her sal carekê, taybet jî Dewlet Baxçelî ku serokê parta MHP ya nejadperist hemî bi weneyekê de çi peywendîdar bî ne peywendîdar bî. Her çi de babetê kurdî nîye. Mîsaqa millî zîndî dikete ve. Mîsaqa millî ya du ya ya li berî Sîverê yekem kombona Civata Niştîmanî ya Mezin a ya Tirkiya bi serokatiya ya Mistefa Kemal Atatürk Enqere heta nike jî bêjtin ew mîsaqa millî em danpêdanê pêrê nakin ku Kerkûk ji me hat bîte standin, Hewlêr ji me hat bîte standin, berdewam jî dibêjtin li nêzîk em dê Kerkûk, Hewlêr, Silêmaniyê êxîne bin rê kêfa xwe de. Ey çawa bo Erdoganî ev e rewa ye? Belê bo miletekê sitemdîtî nexşek ne rewa ye. Lê mixabin yanî mirov hindî ku rexneyê li Erdoganî bigirît têra wê re naket ku tu aram birîne xwe ji ber ku mixabin te hikûmraniyeke heyî, te deselateke heyî hîç kartekî destê xwe de nehêlaye ku ev rike bişêtin bersiva Erdoganî wê de yan bersiva rijêma ya dîsan ya şovenîzma Komara Îslama Îranê bide te ve. Heta ev rike jî dîsan dewr û hemî sinûrên me topbaran kirîne. Bi biyanû hebît yan biyanû nebît. Tirkiye e pêrê nanawesît ku ev rike zêdetir ji 17 baragayet wê serbazî yê hewalgirî ku êk êkê hewelatî Herêma Kurdistanê dîv biçîtin ka çi diket çi naçi ket ve. Bi kiryar yanî nihe min gele ji re ez bêjim ke Tirkiye Serederiyê li gel Herêma Kurdistanê diket wekî kolonyalek. Dirist. Yanî wekî mistehmerek. Û bi rastî jî eke tu navaroka yanî kolonyalê bixebitî ew parçeyê ku di welatekê dî, dewleteke dî, rejîmeke dî, leşkerekê dî xêr dewlet cihê pê xwe tê de çêkirîne ve. Ê Başûrê Kurdistanê ke cihê pê xwe tê de heve. Lê dîsa li wê rê jî narawestî. Dîtina min eve bara pitirî bû çi ye? Yanî ez so tê digehem yê evêt ku Erdogan taybet ji van mesîca digehînêtin berên ke hat hêrişa operasyona li ser Qendîl, berên ke jî hemî bizava diketin ser ser Garey, bizav operasyona ser Garey, ser Qendîl gelek cara hewla detin, gê zêdetir ji carekê bijtin em ê spêdeyeke rabîne ve Şingarê destê me de ye yan jî em dê spêdehiyekê Şingarê de keyne destê xwe de ve. Ev ê bê kê nave şêrît. Belê bara bitirê ev cûre lêdwanê tenê mixabin rexnekirin di wê de ku rayedarê Herêma Kurdistanê bêdengiyê telbijêrin. Bêdengiya wan jî wekî min gotî bi wê re ku kar destê xwe de nehêlayne. Rûyê aborî bîtin hemî destê Tirkan de ye. Ji rûyê siyasî ve bît hemî destê Tirkan de ye. Bedaxewe bedaxewe. Ne debît heta heta li vî astê yê bêdengiyê mutmbûnê bi hilbijêrine ve. Bila yekem şiyan hindek amaja pê rê bidin ku Tirkiye berdewam gefê yê dagîrkirinê li ser Başûrê Kurdistanê dikete ve. Bila yekem şiyan bêjin Tirkiye berdewam nave şêrê Ew helwîstê hindî helwîstê hawlatiya nebû yanî heke beseke helwîstê hawlatiya li torê civakê çendî zivir bû. Gelekê bi şerminane hem ew pol jî hate rakirin û biyanû yanî heta rexneyeke hey Serokê Fermangeha Peywendiyê yê Herêma Kurdistanê ka çawa Tirkiye hat gotî rêveberiya Bakurê Iraqê wî jî di bersivê de gotî rêveberiya Bakurê Iraqê. Ca wella ev e bersiveka şerminane ye. Yanî an tu wê bersivê nede an jî di siyasetê de bi dehan biyanûyê te yî. Ev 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 cûre lêdwane mamosta hema ne teslîm bûne yanî û me biborin û û em xelet bûyn û yanî ev ne ne cûreke ji vê çendê. Min got yanî bedaxewe Herêma Kurdistanê kar di destê xwe de nehêlayne. Yanî eger em bizivirîne ve berî 2008ê nabên Herêma Kurdistanê hindek lêdwanê tund çêbûn. Rast. Niha jî bîra me ye. Yanî hingî Serokê Herêma Kurdistanê got, dê dê li ser kelexê me re Debabê Tirkiya belê rast e. Ey çi hate guhartin li 2008 ê em bêjîn eger hîn bîrê li wêrê bike nebe ku bêne di axa Herêma Kurdistanê dê li ser leş de kelexê me re derbas bin. Bîra me ye li 2008 ê dîsan xelkê li Bamernê û Qedişê û Amêdiyê rê kil girtin. Hemî hatine ser cada Ku nebû ew hêzên Tirkiye xwe lê veşêrin. Belê bû jî ev rûke hîç dengekî ji me nayê. Belku em debît sehkeynê hindek biyaniya durist bikeyn ku Tirkiye pê razî bibîtin. Zor mamosta. Bedaxewe. Ev ê çendî digeyînî ku me kar di dest xwe de Mamosta vêrê tenê qewsekê bide min. Yanî hindî Tirkiye behsê Kerkûkê diket û hind lê dîr û bin em bêjîn hejmûna wê ve jî nîne wekî ku hindek cihê dî bin hejmûna wê ve nimûne Dihûkê. Yanî hindî behsê Tirkiye Kerkûkê û Û Silêmanî diket rubi hind behsê Dihokê naket. Aye li Dihokê tirsît yan jî Dihok ya em bêjîn kontrol kiriye? Yanî mixabin mirov di van delîvê wisan de hemîşe debît mirov bîr li wêr bikete ve tu dê çawa şey evan helingavtina çareser bike. Tamam. Yanî ev helingivtin nike bî wekî berê nike. Helbet min got yanî xwe ev ev hêzên yê yê ku li Başûrê Kurdistanê de Herêma Kurdistanê de kîrê ne xwe li dergê hêza xwe bigire heta tu Ev hêzê Tirkiya. Belê heta tu tu nêzîkê Qendîlî bî. Xwe ev mintiqe eger kolonyal jî bêtin xwe ev nike ev parçe taybet jî kolonyaleke destê Tirkiya de. Yanî rast e ji rûyê siyasî ve Heta tu biçî Kerkûk û Silêmaniyê ji rûyeke ji rûya ve karvedan û fişarê dewleta Tirkiye dixwin. Lê çi bûye heta ku welê kirî ku Herêma Kurdistanê teslîmbûnê ragehînêtin. Bedaxewe ew helwîstin yê ku neşiyanê heta nike bişêtin hindek karta dest xwe de pêlêtin ku ev rûke bersivê pê derde. Yanî hindek cara mirov her çend bi rexne jî bi mirovî zivrî teve lê mixabin hindek cara di berê xwe de yê Lê diwanit hindek berpirsê di Iraqê bi hêztirin jî di Herêma Kurdistanê. Di siyasetê de xwe hunerê lêk werberbadanê ye wekî Walan daneve ye. Belê, yanî tu di vê hereşet yê Tirkiya de, hereşet Îranê de dehan tu şê bi dehan lê diwanit yê werpêç dîsan bersivê tu wan daye ku êk ji wana me nevêtin ev rêzê li serweriya wan dewleta digirîn Bala bi ramana wê rê nîne jî ku wê rêzgirtina me bi hend wernegirin û Lawazî ve werbigirin. Bersiva wê bi gef li ser me de bidene ve. Em di Herêma Kurdistanê de di azad în. Ey çawa panê me em dihê li bîr în, em di wê hizirê de bin ku em dewletê rabigihînîn. Ey çawa eger ev rike me bersiva lêdwaneka ya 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 dewletekê pê çênebîtin. Yan du dewleta pê çê nebîtin. Ey çawa de em sibehê dewletê ragihînin? Mamosta, yekî ji serkirdeyên hizbên herî mezin ên Tirkiya dibêjîtin ma ev alaye an ev nexşe çi tişt e, ev nexşe û ev alaye li bin pê me ne. Baş e. Ev serkirdeyên Herêma Kurdistanê ku çendeha xelkê Herêma Kurdistanê li dîv êk gaziya wa çûye, xwîna xwe rêtiye û heta vê gavê eyalên xwe li xwe hêtîm kirîne û karesat bi serê dey baba hatine. Baş e çi bersivek dê hebît ku êk wisa sivkatiyê bi vî alay biketin û ev rûke hîç dengek jî li va berpirsa nehat evên ku xelk hema li dîv gaziya wa veke em bijîn dîv fîtkekê çûn. Dîv hîç tiştekî din neçûn. Baş e helwîstekê wisa nebû. Ev ê dî çi bêjine vî xelkî? Ev ê dî çawa bersiva vî xelkî den? Ev ê dî çend xelk dê hêzir ket ku tenê hewe tîcareta bi xwîn û ruh û giyanê me û kesanên me kirî? Xwe kak Bilbil ev e rastiyek e. Yanî ew ew qurbaniye di vî miletî de yanî her şnotoyekê bigire serhildanê û heta evro. Yanî bi rastî evî miletî çi nemaye ku li ser xwe ew wezîfe li ser wî eda nekiribî beramberî wê rê ku nuxbeyekê dirust bike bibete desthilatê de. Lê mixabin ev nuxba eva biriye desthilatê de mirov nike hest pê diket ku bêbersiv mayne yanî muflis bîne çi tiştek nîne pê bê lêdwanekê bidetin. Yanî berdewam bêdengiyê te hilbijîtin. Me me Herêma Kurdistanê Sê navendê diyê diyê hikûmraniyê tey. Hem perleman e, me nedî di perlemanê rûniştinek bête kirin, bêjtin erê baş e. Ev zêdegavê ya ya Dewlet Baxçelî ku ew alayê hîn jî dibêjin alayeke li bin pêt me de. Ê bi layê kim debît beyannameyekî bi derkevîtin. Serokatiya herêmê her wisa, serokatiya hikûmetê her wisa. Bedaxewe, dîsa her di zivik de fêrê evê hikûmetê, evê desalatê çi destê di xwe de nehêlaye. Yanî her tiştekê Bêdengî hilbijart hemiya an heke daxuyaniyek bît ew bûya me dîtî. Her tişteka dewleta Tirkiya viya bîtin ka çawa dewleta Tirkiya alayê xwe pîroz dizanîtin, alayê me jî bo me pîroz e. Ka çawa dewleta Tirkiya Erdogan di xewnê di berfirabûna dirustkirina Seltenata Osmanlî dijî tevle ku dîsan dest li ser Gelekê ji Rojhilata Navîn de bigirîte ve ê me jî wekû Kurd me axeka cografyeka heyî wê cografyê Kurdistana mezin e bi pey dewletê kolonyal bîtin bi pey dabeşkirineka ya ya dîsan kolonyalizmê bîtin ev welatê me hatiye lêkvekirin belê me ramana wê ew nîne ku di zîhniyeta me de ew welatê de nebîtin ey ev ev partiyê hatine dirustkirin her çar parçên Kurdistanê bo çi ye? Ma ne ji bo wêrê ye. Bedaxa mirov hinde car hest diketin ha ev e nike jî. Ev ê ev rike lêdwan pê çênebûn beramberî Tirkiya debîtin çend rojê bihê da çend heyvê bêj da ev ê nekene reklamek bixwe. Çunku ewan ev rike çi bersivek vê nebû. Nebû di bo Dewlet Baxçelî, Ne bo Erdoganî û ne bo Îranê. Ez bawer im çiku gelek car ev yariyet hatine kirin, çend heyvêt bihêt de em diçîne li ser dergehê hilbijartina, ev pûle dibîte reklamek ku me pê li îrada du dewletan dana. Dika ke te bersivek pê çênebî. Te bersivek pê çênebî. Te bersivek pê nehate dan. Te bersivek Te şiya ku tu 40 milyon însana bi hîvî bikey, belam de tu dilê neyarekî ji xwe nehêlî. Te bîr wêrê nekiribe ku tu bêjî eva em keyn dîsa îrada miletek rast e. Dîzayneke hişta nebîye fermî. Lê dîsan eve cewher da eve bîroka eqiliyeteka nîştîmanperwer e, kurdperwerekî ye. Eger kurdperwerek neba, ev dîzayne neçêdikir ku nexşê Kurdistana mezin pişt serê Papay bêtin. Ev e zêhnî, kewate ev zêhniyet ev nexşa çêkirî zêhniyeteke serê min min jî da, te jî da û di her takekê di Herêma Kurdistanê serê wê jî da kewate ev nexşê Kurdistana mezin Rastiyeke mêjûyî ye, rastiyeke exlaqî ye serê her kurdekî de hey, eger her çend li şûriyê siyasî ve jî em herêmek navê me Başûrê Kurdistanê ye, lê Tirkiye jî dewletek e. Ey çawa daxwaziyê bi Misrê diketin, li Libnanê diketin, Sûriyê diketin, Iraqê diketin, li Başûrê Kurdistanê diketin. Ma ne ev e jî bi pey Dîsa nexşeyeka dariştiya kolonyalizmê ev welata hatine dirustkirine. Temam e. Kewata çawa bo wî helal bît, bo me jî helal e. Lê mixabin rayedarê Herêma Kurdistanê bersiv lê nemaye. Bo bersiv lê nemaye, mixabin hîç karteka siyasî destê xwe daneyêle. Boye ev rike jî neşin bersiva biçîktirîn lêdwanekê bidin ku ew jî polek e, dîzaynek e. Hêjta nebiya rastkirine gefa li wê rê jî bidin bêjtin eger hîn vê xeletiya xwe rast venekin. Dê tiştekî bi serê we bînin ku hûn di xewnê de jî nebînin. Û ev lêdwana berdewam jî bi rastî têne berdewam kirin. Debêtin Herêma Kurdistan bi dîtina min çîtir bi vetirê zêdetir xwe bêdeng neketin. Ma çi dê çi ma ev serê me nayînin? Mamosta ez êdî ma hêk pisyar li cenabê te kem ku xelkek wisa dibêjîtin baş e hikûmetek hizbin hêzên siyasî ne hemiya tiştek pêkîne navê hikûmet e û parleman e û serokê herêmî û parlemanî û yê hikûmetê û hemî. Boçî hêşta kesekî du sê kelîmeyekê di zivir negotîn tuhmet rêz in û gelek zîrek in jî. Hate berzekirin, hate tometbarkirin bi sîxur û heta dîmayê. Boçî hindekên dî wekî Erdogan, wekî eva roja ron heyî ela selat kete qêrî. Tişt nemaye yê bêrêzî bi vî miletî û pîroziyên vî miletî nekirî, kes nîne bersiva. Baş ev e dê xelk çawa, xelk vê dixwînî te ve ku tişt karesat e ev e. Cenabê te çawa ve dixwînî te? Yanî mixabin eger ez zam demê de gelekî kêm maye. Lê êkê ji wan armancê tê ku me serhildan ji bo kirîn, not û êkê. Rast e armanca me hemiya rizgarkirina axekê navê wê Kurdistan e yan jî Başûrê Kurdistanê. Lê ew armanca ye ku bîte jiwar xwe disepînîtin nan û azadî ne. Yanî bedaxa me desalatek dirist kir ev her du ker ji me wergirtin. Ev ê ku armancên me yê destpêkî bûn ev her du armance nikayet me hingaftîn. Ew peywendî bi nanî ve bîtin. Bi rastî bi rastî jî ew ê evro ke vî welatê bi rêkê ve ben min û babê min û babê te û yêdî û yêdî gelekî bi sanahî mêdeka xwe vala têla ew nan dikire çandka wî de ew ê evro ke evî welatî ê bi vî rengî bi rêkê ve bet ku nan û azadî jî me kirine hizret. Bedaxewe ev e du xwestek û armancê yêd yêd Yê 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 herî destpêkî bûn bi her serhildanê ji bilî wêrê wekî min gotiye em axekê rizgar kêne be. Lê mixabin ewanike jî wekû bersivek ez dibêjim ewanike tê de kirin ku sera nameyekê, sera komentekê, sera axiftinekê herçende ev e bi xwe bi xwe jî ev e jî yasayeka ji bo heye. Baş e tu bi çi maf tê tiştê min têk vedey. Yanî nike bo nimûne mobaylê te yê li wêrê. Ez ê bi çi heq ê mobayla te destkariyê te de kem? Bane ew jî mafê te ye. Ya ev desala ew maf jî bi xelkê nehêle ye. Ew ê bi xwe bi xwe yasayeka dariştî. Yanî nabîtin ez zêde gaviyê li ser mafê te bikim. Belê bo wê dirist e. Lê mixabin beşekî ji van jî mirov wisa lêk dedeve ku dîsan beşekî ji wan jî ew ê ev rike jî sera van kiryara, sera van helwîstan ku hîç helwestekî ji wê tenê Hemî ew in yê dijî dewletê dagîrkerên wekî Tirkiye. Mirovî kak Bilbil ez wextê rexnê digirim min welatê xwe gelekî divêt. Wextê ez rexnê digirim ew ê ew jî ew ê rexne girtîn ê li vê sîstemê hikûmraniyê welatê xwe gelek divêt. Mirov ji viyanê rexnê li welatî digirît. Mirov ji viyanê rexnê li deselatê digirît. Felsefa rexnegirtinê rastvekirina kiryarê di xeletê deselatê ye. Bedaxewe ev deselata wisa tê nagihît. Beşekê ji wê jî dîsan renge girêdanek pê re dihebîtin ku dîsan da neyarek û dijminekî wekî Erdoganê pê bête razîkirin. Ku ev kiryarê tê nekirin renge beşekî ji wan girêdanek hebît bo hêzekê li gel di çarçovê felsefa de hêzeka namo ye ya dijber e. Bedaxe û bedaxe hikûmraniyeka kurdî welê bêtin ku ev rûke Gencêt yêt yêt niştimanperwer, gencên kurd ev rike çarçûvê hindek zêdegaviyêt yêt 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 bênirx ser wî esasî bêne girtin ku wela komêntekê nivîsî, bo hevalekê axiftî, nameyekê bo yekê nivîsî. Babe heke tu li ser vê esasî xelkê bigirî, debê tu sê çarekê di xelkê Herêma Kurdistanê bigirî. Ewilî serkirdeyên Herêma Kurdistanê vê dibigirî. Heke sera Kake sera kî ye wêneyekê rexnê bî. negirî? Yanî ez bêjim te. Mirovî heke welatê xwe xweş bivêt, gerek ne desthilatê girît. Da wê desthilatê pîçekê bi kezê xêt. Da hindek wan alavêt yêt ku ne tendurist in, ne dirist in, destberdarê bibîtin, gorî te bi hindek hindek yasaya û hindek serederê ku xizmeta xelkê biketin. Bawer bike keş me nevêt xwe pavête hikûmraniya xwe kurdî. Ji ber ku me di rojekê ji rojna me hemiya rondikê di bo rê dît. Babê me, bapîrê me, gelekê şêş cîlê me xaseten vê berê hemî ev nav şoreşê de bûyne. Ew çi hate ser wêrî ku min ev rike berhemê wê şoreşê nevî. Nexêr me hemiya berhemê şoreşê vê. Belam me vê berhemê wê şoreşê ev rastî rastvekirina rejîmekê neket ku notoyekê me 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 serhildan li ser kiribû. Me vê rejîmek dirust bibît. Rêz li azadiyê di xelkê bigirîtin. Nan azadiyê bo xelkê berhev kir. Ji bo lê wêrê ku armancê dûrtir, dûrhavêjtir hebîtin bo razvekirina sîstemê hukimranî bi ciwantirîn şêwe, bo xwestekên dewletê xwestekê di her kurdekê ye. Lê debî tu karî ji bo bikî. Mamosta Elî zor zor supas bo te ku tu mêvan bûyî heqîqet gel me. Spas bo we. Dilxweş bûm gelek bi rûniştin gel cenabê te û va rastgoyê ku min ji cenabê te guhilî bûyî. Spas hêvîdarên hîn jî serkeftî be. Zor zor spas. Bîner û guhdarên berêz. Supas bo ku hîn bîner û guhdarên me bûn. Li xelekên bêt heger Xwedê emir da me em dê hevdo bînîn. Bi xatira we.